Rojnameya Le Monde ya Ferensî raportek belav kiriye û tê de rêkeftinên navbera rejîma Esed û DAIŞ li ser bikaranîna zeviyên gazê yê Twênan û rola Rûsyê di talankirina samanên Sûriyê de eşkere kirine. Di wê raportê de hatiye ku hander û sedemên nehînî ji cenga Sûriyê re hene, girêdayî bi birjewendiyên stratîcî û lihevhatinên herêmî û nakokî li ser samanên suriştî yên enerjiyê li Sûriyê û ev yek hişt ku zeviyên petrol û gazê armanceke serekî bin ji êrîşên asîmanî re ji destpêka destêwerdana leşkerî ya Rûsyê li Sûriyê. Derbarê zeviyên Twênan yê ku li bajarê Tebqa li başûrê rojavayê parêzgeha Reqayê ya Sûriyê heman rojnameyê got ku ew zevî di çileya borî de ji aliyê balafirên Hevpeymaniya Dijî DAIŞ'ê bi serpiriştiya Amerîka hatin armanckirin û ji ber wê êrîşê berhemê wê zeviyê demekê nebû û hat zanîn ku ew zevî ya ku bi mezintirîn zeviyên gazê li cîhanê tê naskirin, mijara ku alogurî di navbira rejîm û DAIŞ'ê de bû û cotmeha 2014 de DAIŞ'ê û rejîmê û kompaniya berhemanîna gazê Stroytrans ya Rûsyê berhemê wê zeviyê li hev dabeş dikirin, beramber parastina DAIŞ'ê ji zeviya Twênan re. Heman rojnameyê amaje bi lihevhatineke din di navbera rejîma Sûriyê û rêxistina DAIŞ'ê li ser hevbeşî di berhemê wêstegeha elektrîka Helebê ya ku DAIŞ'ê kontrol kirî û li gor rêkeftina DAIŞ û rejîmê ya ku du heyvan her du aliyan danûstandin li ser kirin, DAIŞ dikare 520 megawat ji elektrîkê ji xwe re bibe û rejîm wê tenê 70 megawat elektrîkê sûd bike. Di dawiya wê raportê de rojnameya Le Monde ragihand ku rêkeftinên kompaniyên Rûsyê û rejîma Sûriyê rêxistina DAIŞ'ê li ser bikaranîna zeviyên gazê rûyê kirêtê yê cenga Sûriyê yê veşartî bi demamkên ol û siyasetê de veşartî diyar dike.